Şöyle Böyle Avrupa şey merhaba. Müste olan Merema me ji vekirina bindarokê li vê derê ku em hêviya xwînerên kurmancî bînin cî. Yanî em dibînin li vê derê ku penaber ji sê parçeyên welêt li vê derê peyda dibin. Bakur, Rojava, Rojhilatê Kurdistanê. Wekî tir jî me xwest em xwe bigihînin yanî başûriyên xwe bi xwe jî. Ew ên ku bi soranî dixwînin û dilê wan li xwendina kurmancî heye hem jî bi belavkirina çanda kurmancî yanî li nav xelkên me yên başûrî. Ez nûser im û romanîst im û ez kitêbê siyasî jî derdênim bi zimanê erebî û bi zimanê rûsî û îngilîzî wana jî. Îro ez gelek kêfxweş bûm ke tiştekî beşekî latînî jî li vê derê vebû. Lê hindik e em dixwazin hîn bêhtir bibê. Got çi pirtûka dixwaze bi tîpê latînî yanî ê ku li bakur peyda dibin yan rojava peyda dibin li îro li cem me jî peyda dibin li vê derê. Rastî ez hatim ew pirtûkê ku min dixwestin bi rastî jî min li vir peyda kir û min hinek ji xwe re birin û min xwendin jî. Bi rastî.